Heyanî Hemrîn neyê berdan wê çalakiyê me berdewam be û me wana li ser lîsta terorîstê me bînin. Karê wê xwendine ne hilgirtina çek e. Bi vê sloganê hejmarek ji welatiyên Kurd li ber Komeleya Alîgirên PKK'ê li bajarê Berlînê mangirtinek li dar xistin û doza vegerandina keça 15 salî Hemrîn Eîdê ya ku ji aliyê hêzên leşkerî yê PYD'ê ve hatibû revandin, kirin. Mangirtin bi vexwendin û amadekirina şepêla pêşeroj a Kurd li Sûriyê hate lidarxistin. Berpirsên şepêlê ji Orient News re ragihandin ku ew ê belgeyên derbarê bûyera Hemrînê bigihînin dezgehên mafên mirovan û ew dê çalakiyên xwe yên sivîl li seranserî Ewropayê berdewam bikin. Divê em îro dengê xwe kêm nekin, divê em bêdeng nemênin. Ez bang dikim Partiyê Kurdî êdî jî ku ew jî rabin bi karê xwe û xebata xwe ji bo ku ew ji bo vî miletî kar dikin. Wexta ku îro bi miletê xwe re nesekinin wê kengî bi miletê xwe re bisekinin. Ji ber wilo em ê li va dera li kolana bimênin û cadê Ewropa bimênin heta ku Hemrîn Eîdê vegerê ne ji ehlê wê nare sax selîm. Malbata Hemrînê teqez kir ku keça wan hatiye revandin û ne bi vîna xwe çûye nav refên YPJ. Her wiha temenê wê yê 15 salî jî bi lênûska malbata wê piştrast kiriye. Rîsala me îro em dixwazin ev tenzîma erhabî eva gi ti ferq nabêna wê û DAIŞ di tune gi van zarokê me yê qasir di binya hîjdar e gi tecnî dikin tecnîdekê civarê gi dibin nav xwe ev di ti erafa di ti di ti ediyana di ti qewmiyata di nebûyî û nabe. Em ji kolana narin malê xwe heya gi ev keçik venegere li ehlê xwe û li miletê xwe û em em ti carî vî tiştî qebûl nakin yan kuştina me bi xas taybetî aîla Hemrîn ya kuştina me li cada ya vegera vê keçikê li ehlê xwe û li merivê xwe. Hêjayê gotinê ye ku ev ne cara yekê ye hêzên leşkerî yên ser bi PYD û PKK ve gencên kêmî 18 salan direvînin nav xwe. Tevî ku beriya demekê YPG peymana Cinêfê ya derbarê vê babetê navij kiribû. Çalakiyên ku azadiya Hemrîn Eîdê dixwazin gihana Almanyayê jî. Ev bûyera ku gelek kes dibînin li dijî hevpeyman û lihevkirinên navnetewî ye, dibe ku berê Herêma Kurdistana Sûriyê ve bibin ber bi tehlûkeyê ve. Meksîm Îsa Orient News, Berlîn.